Pişta me bigirin. Em hene em. Ev banga Armanc e. Şervanê Kurd ku li çeperên şer yê Rojavayê Kurdistanê ye. Armanc hem çek di dest daye hem jî vîdeoyên kurt belav dike ji bo moralê xelkê bilind bike. Ev vîdeoya wî li ser sosyal medyayê bû trend û li her derê deng veda. Şervan Şervanê Kurd Armanc Koçer mêvanê Rodawê ye. Roj baş, silav li te û li hemû hevalên te, spas ku tu hazir bûyî. Dema te xweş be. Roj baş were hûn çawa ne hûn baş in? Berî her tiştî rewş çawa ye Armanc? Xwedê rewş sakîn e. Halê hazir tiştek yanî hîç çê nebûye cerkî wisa agirbest hatiye îlan kirin. Haliyen tiştek tune ye va. Baş e Armanc diho hinek êrîş hebûn li gorî daxuyaniya HSD li Kobanî û li Çilaxe. Heta niha berdewam in deng hene dengê êrîşan û topbaranê û şer? Heval ji bûna Kobanê çeteyên yê hikûmeta ya Şamê êrîşî malbateke ya Kurd kiribûn. Ê hevalan jî bersîfa wan dabû pêş de çûbûn sê çar gund ji wan standibûn erebe merebê wan li ser riyan girtibûn. Rêka wan mayîn kiribûn yani qederek cenaze jî ketibine dest hevalê me. Ev bûyer nû ye yan yê Çelebî bi xwe ye? Na ew duh bi şev bûye. Ez bi hevala re bûm erê tiştekî wilo hebû. Hemwelatî şehîd ketin, birîndar bûn di vê bûyerê de. Hevalê me birîndar hene. Yanî şervan birîndar bûne. Erê rast e. Belê. Di encama têkbirina êrişê de we pênc gund distandin. Erê rast e. Belê. Niha niha rewşa mirovî li Hesekê, li Kobanê çawa ye? Alîkarî digihêjin xelkê? Di serî de em ser Kobanê biaxivin ji ber ku xwedê min hemî li wê derê ne. Ez bi wan re carina tewasil dibim rewşa wan bi rastî yanî pir zehmetî dikişînin miletê me di hundirî Kobanê de bê av in, bê mazot in, bê kerebe ne. Dijmin hema hemî tişt li ser wan qut kiriye. Heger înternetek jî hebe di milî dewleta Tirk de tê teqîbkirin. Yanî wisa çembereke pir zêde hatiye şidandin li ser Kobanê. Belê. Armanc em behsa vîdeoya te bikin. Di demeke kurt de ku xelk hemû çavên wan li hêviyekê bûn. Dîmeneke ku di destpêka êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê belav bû gelekî deng da, bû trend. Weke moralekî bû ji bo xelkê. Te dizanîbû wê wiha belav bibe, bersiva wê piştî vîdeo bide min. Em ê carekê lê temaşe bikin. Teyare nayê çima lê nadê kuro Kurd ne me hene divê te hal û pişta me ber. Law gêncê xwe gêncî deste gêncê xwe din gêncên wek me wek me ha. Kuro em hene em hene em hene. Bes pişta me bernedin law. Pişt me bigirin em hene law te hal û çî law. Armanc te tu li bendê bûyî dîmenekî wisa ku xelk li li hêviyeke biçûk jî digerê ewqas belav bibe? Xwedê eva li serî de yanî ev dîmen beriya çêkim min dîraseta wê hema wisa di serê xwe de min kir. Yanî dema min rewşa hevala min mêze dikir û heval di piştê de bi îxanet Bi îxanetê yanî derbe dixwin û hevalê me li ser riyan hemî şehîd dikevine û em em çiqas bonî miletê xwe dikin ev dengê me jî nabîsin. Siyasetmendarên me Kurd jî ez ser hem hemiya dibêjim teban. Yek der neket ji bo vî gelî tiştek nego. Milet jî heyirî ma bi rastî. Lê vîdeoya te gelekî deng da û piştî wê jî yek ji sedemên ku morala xelkê rakir û piştî wê jî him alîkarî him xort û xortên Kurdistanî berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê. Wa ye? Erê rast e. Ji ber ku ew ew dîmen ji qehrekê yanî derket. Wisa min min ji kerba re got wek Kobanî dibêjin. Yani min can û dil got bi rastî. Baş e, qehra te vemirî piştî ku te dît. Xelkê vîdeoyê te parve kirine û bi te kêfxweş in û bi te serbilind in û him jî xorta jî berê xwe da Rojavayê Kurdistanê, xortên Kurdistanî. Ji xwe yê ku em kêfxweş kirin û hîn zêde em bi hêz kirin ew gêncên ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bûnî. Ez bi rastî dixwazim di serî de yanî gerek e min gotiba jî em bi xêrhatina wan jî bikin. Yanî destekekî pir mezin dan me kolanên yê Hesekê bi me re girtin. Yanî hindir hemî bi me re diparastin û wek me jî li kêleka me ne mala wan hebû ne tiştekî wan hebû. Xwedê yanî ewna jî me re bûne hêz. Armanc tu bi qehrekê tu dibêjî te ev vîdeo çêkiriye lê ji bo xelkê ev nebû qeher ev bû moralekî mezin, piştgiriyekî mezin. Piştî min miletê xwe wisa dît yanî bi rastî ew qehra min vemir yanî. Min got ev dîmen mehfa xwe kir li me. Baş e. Ez pir pê kêfxweş bûm. Ji xwe dîmenekî min heye di erebê de ez lê mêze dikim ez bi xwe jî hêz digirim yanî. Armanc tu bi xwe di nava xelkê de yî û di nava çeperên şer de yî. Rewşa mirovî çawa ye li wan deran? Av heye, elektrîk heye? Li Hesekê rewş hemî baş e ji ber ku ez niha bi xwe li Hesekê dimînim eva. Belê. Li Hesekê rewş rewş hemî baş e. Bi roj sûka wan hemî vekiriye, milet karê xwe dike, em jî paristina ya derdorê ji xwe digirin. Ema saet piştî heyş şem ve hedir e ji ber ku gelek cara xwestin di hundir de wisa di tevlîhevdiyekê derbixin di navbera neşwa me neşwa de hevala mudaxile kir wê demê xwe gihandinê piştî ew mijar ku qewimî me hedir me daniye niha saet heşt û şim ve yasax e kes derkeve derve an jî bişê tiştekî xwe bîne. Erê rast e. Tu bi xwe tu dibêjî ez li Hesekê me heta duh bi şev alîkarî negihîşt Hesekê. Gihîştiye gelo? Xwedê heval gorî me bihîştî erê gihîştibû. Başûr hatibû, miletê me yê başûr şandibû. Armanc gelek stran li ser te hatin çêkirin. Him hunergeha welat him hunermendên din jî digotin. Gotinên te kirine peyvên stranan. Em carekê li stranê guhdar bikin û em ê behsê bikin. Tamam. Çima lê nade kuro Kurd ne me hene dibe te hal û pişta me berd. Law gêncê xwe gêncî destek gêncê xwe din gêncên wek me wek me ha. Kuro em hene em hene em hene. Bes pişta me bernedin law. Armanc hestê te çi ne? Tu bi hêrsî derketî, te vîdeoyek belav kir, te moralê xelkê rakir û vaya moralê te jî bilind dikine. Hestê te çi ne? Bi Xwedê ez bi xwe deyndarê wan im. Ez qurbana her kurdekî qehreman wisa bihêz û û ji me moral digire. Ez bi qurbana her xortekî kurdan ku îro jî dixwazin li kêleka me bisekin wisa me moral bikin. Xwedê va va stranana bi rastî jî em yanî em nizanim kê derxistiye ji xwe wê rojê hevala jî nîşanî min da. Yanî ez bi ez pir û pir spasiya wan dikim ku ew qehra û ew zehmetiya hemî ji min re kirine moral û Belê. û dest û destê her kurdekî sax be ku îro li kêleka me sekinî an alîkariya miletê me ya Rojava kirin. Ez gelek memnûnê wan im. Arman ji bo gotinekî dawî tu çi ji xelkê re dibêjî? Hez dikim tu heman gotinê xwe got te di vîdeo de vîdeoyê ku belav bûye û bûye trend dîsa jî bêjî ji xelkê re weke gotina dawî. Xwedê ji can û dil ez miletê xwe re dibêjim kuro em ê hebin hebin. Ku em nebin nabe. Kurd şîrîn in, Kurd xweşik in, Kurd biaqil in. Kurd bi zane ne, Kurd xwedî şehîd in. Ê de bila em hebin law. Wela em ê hebin. Gelek spas ku tu hazir bûyî. Quwet be ji we re. Hêviya ewlehiyê dixwazim. Şervanê Kurd Armanc Koçer ji Hesekê li gel me bû. Dest xweş Şervan. Ser çavan hûn jî bimînin xêr û xweşî.